Xweşek derket pê re û şaza pê re. Heke xwe derman xweşik derman nekir yan xwe derman nekir ji binî ka. Çi Ev vêca em serî û ser ê dora wî heye. Em dibêjine complication of disease. Yanî niha îro nexweş kete merhela ixtîlat da. Ev ixtîlatê wê çi ne? Mumkin rîa hişk bibe. Em dibêjine teleyuf rîa, fibrosis. Mumkin bronchiectasis çê bibe. Qesebat ne ino ferah bûne. Ew navê ferah bûne. Xirabûne. Bes xirabeya dora wê xira bû ew ferah kirin. Nema nema ew ehdab wezîfeta xwe dirabin. Wê belxemê nema derdixin. Hemû tê de bê. Zeman re yanî salek di do sisê ew nexweş bû merîd nexweşekî nefes nema. Ji vê nexweşiyê heval dora xwe hemkî bela kirina. Evet. Evana çû. Ew nexweş îlac nebir. Ew husya wî li cem wî ya. Tu ku xwe dibê wela heyvekê nexweş re di xanî de razayî man, mumkin menaeta te zêde bê, mumkin rokê ew husya kuşt. Welakin mumkin rokê yekî dî pê kevê. Yekî dî ne ew tenê, ê dora wî jî wê pê kevin. Ji wilo ji wilo îro em dimeyzênin ev êşa zirav hêdî hêdî dîsa bela dibê. Derdikeve yek nexweş a. Wê rabê em bêjinê de mehkê li mala xwe rûna. Nayê narûnê. Wê derkeve nav milet. Ew di riya hilmê re diçe yekî dî bela dike. Bela kir belkî ez tu pê nekevin bes yekî menata wî kêm be, yekî gurçika çûye, yekî meselen nexweşîna dil pê re, yekî kortîzon dibe, yekî seretan. Ew wî wê pêxê, ew wê cîranê xwe pêxê, wê êdî êdî pêxê.